Min baş bizana ew xaka Kurdistana. Em li bajarê Hesekê ne ji bina axa xwe biparêzin, ji bina hebûna xwe biparêzin em ê heya dawî ber xwe bidin. Bijî berxwedana YPG û bijî berxwedana YPJ. Xak bi xwîn diparêzîn diva pêknîn karê. Em şervanê Rojava em vê derê axê xwe diparêzînin. Parastinê axê xwe dikin, parastinê gelê xwe dikin. Heval em ê heta dawî vê derê em ê şer bikin. Heger êrîş ser me de hat em ê heta dawî em ê şer bikin. Hetanî leşkerek, şervanek nav me de heye em ê şer bikin. Em ê parastinê gelê xwe bikin. Em gelê xwe bernadin. Ev axa me ye. Ev axa Kurdistanê ye. Rojava em bernadin. Bijî, bijî, bijî Kurdistan. Li tîroristan natirsî Bê ma netewey Kurdî Li tîroristan natirsî. Em li vir berxwedaniyekî dîrokî dikin, em parastina welatê xwe dikin, em ji dema natiqê xwe kurdî bernadin, her bijî Kurdistan, her bijî YPG, her bijî YPJ. Heya kêliyê şehadetê em vir soza xwe didin ji bo gelê xwe ji bo hemû welatê em vir şer dikin. Bila dijmin bizane nikane îrade me bişkîne û îrade me xurt e. Berxwedaneke herî mezin em tê kirin vir û niha serkeftin ji gelê xwe giştî dixwazim, serkeftin ji hemû hevalê dixwazim serkeftin. Şêx Meqsûd çok danada rêga ba dujmin nada. Em vê dê bajarê Hesekê ne, parastina gelê xwe dikin, welatê xwe dikin, welatê xwe kurdî dikin û her bijî Kurd û Kurdistan, her bijî YPG û YPJ. Wêne cengawerîn bê wêne.